Li ser rewşa dawî ya Kobanê Mistefa Şêx Mislim parêzer e ji Kobanê li gel min e. Kek Mistefa bi xêr hatî. Destpêkê min xwest vê bizanibim. Ew dorpêça berê ya tund ya dijwar hîn li ser Kobanê maye yan na? Belê Dilbixwîn silav û rêz li te û li temaşevanên we. Yanî rewşa Kobanê niha hindekî ji berê baştir bûye lê ne bi temamî em bibêjin ku ew rewşa dawî derbas bû, xelas bû an jî bi dawî bû ne bi vî şeklî ye. Yanî niha dema ku behsa dorpêçê dibe Ew dorpêç di encama nezelalbûna rewşa derdora Kobanê ye. Yanî metirsiya li ser xelkê Kobanê. Herî dawî ew sê gêncên ku ji gundê Metînê berê xwe dan Çelebiyê ku hatine girtin ji aliyê çekdarên ser bi Wezareta Berevaniya Sûriyê de an jî Emnul Am bo hîna yanî ez wekû kesayet ne ne di wê astê de me ku zanim kî bû lê hatine girtin û hatine revandin hîn çarenûsa wan ne diyar bû heyanî demek nêz. Ev kiryarên bi vî şeklî Dihêle ku hîn xelkê herêmê di metirsiyê de be, nizanibe ka gelo dema ku ji Kobanê derkeve wê rastî çi were. Li kêlek wê yanî çûn û hatin wekû em bêjin rojane ji Kobanê û hinta Kobanî heye ne ku tune ye, lê ne li asta ku bajarekî wekû Kobanê bi hemwelatiyên bi hejmarên bilind ku tê de jiyan dikin. Ew xelkê ku hatine Kobanê di rewşa dawî de gelek ji wan hîn li vê derê ne. Hinek ji wan vegeriyan Reqayê rastî astengiyan hatin, tekra ku careke din neçar man vegeriyan Kobanê. Yanî kiryarên bi vî şeklî dihêle ku hîn rewşa Kobanê û gundewarên wê hîn di tariyê de be ji aliyê hikûmeta veguhêz ve. Lê li kêlek wê wekû Hêzên Sûriya Demokratîk an jî Rêveberiya Xweser tiştên ku li ser milê wan diket, ew xalên ku di lihevkirina dawiyê de hatibû nîşankirin gelek gav hatin avêtin. Lê em bibêjin ew kiryara ew karê ku wê rojê bûyî di roja Newrozê de ku wekû karekî kesayetî hate yanî nîşankirin ji aliyê Komîteya Amadekariya Newrozê ez behsa daxistina alê dikim. Me dît çawa ku Kobanê û gundewarên wê bi tevahî hatine cezakirin. Ji bilî ew destdirêjiyên ku li xelkê Efrînê bûyî, li Kurdên li seranserî Sûriyê, ev yek tekez dike ku yanî heta niha hîn rewş ne li gorî hêvî û em bêjin pîlanên ku hatî kirin li wê lihevkirina dawiyê. Baş e. Ew koçberên ku ji gundewarên Kobanê çûbûn li dibistanan bi cî bûbûn, Ew hîn li dibistanan in ji ber ku dibistanan êdî dest pê kirin. Ew koçberên ku li dibistana bûn çûne ku derê rewşa wan çi ye niha? Belê yanî li gorî têkiliyên me bi rêveberiya dibistanan re gelek dibistan hatine valakirin û koçber jê derketine lê ne bi temamî. Yanî niha hîro li Kobanê nêzî 4 an 5 dibistan hene ku xelkên wan dibistanan hinek ji wan koçberên Girê Spî ne ku esas ji kampa Tilisemin hatine Kobanî. Hetanî niha nikanin rê nabînin ku derbasî wê derê bibin. Belkî çûn û hatin êdî yanî qolay bûye em bi Kobankî bêjin. Lê herin li wê derê bimînin li nava gundê xwe, li nava malê xwe hîna zehmet dibînin ku bi temamî xelkên li wan wê mektebê wekû malbat e. Zehmetî çi ne kek Mistefa? Zehmetî çi ne? Meselen xelk çima venagerin cihên xwe? Çi astengî hene? Zehmetî ji ber yanî hetanî roja îro tu deman ganator tune ye gelo yanî ku niha ez vegeriyame wê derê û ez rastî astengîk hatim ez ê berê xwe bi ku dim? Ji vê yekê xelk mayîna di hindir dibistanan de an jî di çadiran de ger çadir hebana baştirî vegera deverekê ku ne di bin kontrola herî kêm hêzeke Kurdî de ye, çi Rêveberiya Xweser be, çi Hêzên Sûriya Demokratîk be, tevî ku yanî niha rewş hate guherandin, entegrasyon çêbû, nav gelek hatine guherandin, lê tevî wê yekê hetanî niha yanî ew dîsa ez vê jî bînim ser ziman, kiryarek li Girê Spî hate qewimandin çawa ku xortekî Kurd vegeriya Girê Spî piştî çend salan, Me dît çawa erebeya wî hate şewitandin, rastî lêdanê hat, rastî îşkenceyê hat. Yanî ev karên bi vî şeklî dihêle ku neyta kesî hevê vegerê hindekî xwe ragire û rawestê ta ku rewş ber ve ku de diçe. Baş e. Tu weke parêzer, weke muhamiyekî li wê derê, meselen mehkeme, daîreyên hikûmetê, sera kar dikin kar nakin kek Mistefa? Ji xwe saziyên li Kobanê her saziyak bi karê xwe re dibe li gorî derfetên heyî yanî di rewşa herî dijwar de beriya çendakî ku sûtemenî tune bû, av tune bû, kerebe tune bû dîsa karê xwe berdewam dikirin. Îro roj hindekî derfet ji berê çêtir e dîsa jî karê xwe berdewam dikin wekû dadgeh, wekû mehkema Kobanê ez bînim ziman yanî Ya rêveberiyê mebesta te. Dezgehên ya rêveberî. Daîreyên hikûmetê yên dewletê li Kobanê hene ku kar bikin? Na, heta niha di navenda bajarê Kobanê de tune ye, li derdora Kobanê jî tune ye, lê em li ser Facebookê dişopînin ku berpirsê Kobanê yan jî mudîr mentiqayê Eyn el Ereb wekû tê binavkirin rojane li derekê ye, yanî îro li rojhilatî Kobanê, siba li xerbî Kobanê ye, li Şêxler e, li Çelebiyê, nizam li kê derê, ema li Kobanê bi xwe wekû saziyên girêdayî hikûmeta Şamê hîna tune ye. Lê ji bilî saziyên Rêveberiya Xweser ku hîna hetanî vê kêliyê karên xwe berdewam dikin, tu sazî tune ne li vê derê. Aha, baş e. Eger meselen katek, ewraqek, tiştekî resmî pêwîst be, lazim be, xelkê Kobanê diçine ku derê? Yanî ji xwe li Mimicê jî hîn heta niha tune ye. Bajarê herî nêzik ku hindekî mezin bê. Berê ji bo pasaportan diçûne Mimicê ku em bêjin saziya derxistina pasaportan an jî hicra û cewazat li Mimicê hebû, heta niha hîn nehatiye aktîvkirin. Diçin Helebê ji xwe rêk hindekî ji berê baştir bûye, rêka kevin Mimicê Babê piştra Helebê. Li Kobanê dîsa dubare dikim dibêjim hebûna hikûmeta veguhêz bi saziyên xwe hîna tune ye lê mumkîn e di demê pêş de Eger xalên dîn yên lihevkirina dawî bêne cibicîkirin, em bibînin ku saziyên sivîl an jî saziyên ku xizmetguzarên xwe pêşkêşî miletê Kobanê bike wekû sicil medenî be an jî wekû saziyên dîtir mumkîn e li Kobanê vebe bi hevkariya karmendên Kobanê ne wekû em bêjin berpirsê Kobanê ku hatiye binavkirin em xelkê Kobanê herî dawî em pê dihesin ku ew kes bûye berpirsê me. Gelekî spas Mistefa Şêx Mislim, parêzerê Kurd ji bajarê Kobanê. Sax bî, spas ji we re.